Çepkiriya çandavêj, rêna jiyan. Divê em heqê wî nexwin. Marx ekonomîstekî baş û serkevtî ye. Bi taybetî jî teoriya wî ya fetişîzma metayan teoriyeke pêşketî ye. Lêbelê çewtiya me Kurdan tam jî ji vir diqewime. Derdê me Kurdan ne derdekî ekonomîk e ku bi ekonomîstiya Marx çareser bibe. Derdê me Kurdan derdekî neteweyî ye, derdekî çandî ye, derdekî asîmîlekirina milletekî ye, jenosît e, înkar e, dagirkerî ye. Ekonomî ji Kurdan re derdekî talî ye, ne derdekî pêşî. Divê Kurd berê qir nebin, dûr e ekonomî. Divê Kurd berê tune nebin ku ekonomî bikerî tiştekî were. Ma mirovê qir bûyî jê re çi wateya ekonomiyê heye? Ev tê wê wateyê ku weke em bêjin ka em vî meytî têr bikin ji bo sax bibe. Marx dibêje keda karkeran tê talankirin û pir başî ji vê ya dipeyitîne bi teoriya xwe ya nirxê zêde. Ev karekî baş e helbet. Lêbelê Kurd ne bi tenê karkerên wan, dewlemend, rewşenbîr, xwendekar, jin, mêr, zarok, mezin, oldar, bêol, hemû civak mafê wan hatiye bin pêkirin. Ji ber vê Marx û teoriya wî ya aboriyê têra civaka Kurdan nake. Ji Kurdan re hindik e, kêm e. Derdê Kurdan derdekî pir giran e. Bi Marksîzmê çareser nabe. A ku vê gavê em guh bidinê ne Marksîzm e, neteweya demokratîk e. Ji me re neteweya demokratîk ji Marksîzmê girîngtir û pêştir e. Ramanên ku di Marksîzmê de kêmin, di têgeha neteweya demokratîk de tam û sererast in. Kurd nikarin bibin movik an ji teriya Marksîzma Tirkan. Ji ber ku yekî wek helbestkarê wan yê mezin Nazim Hikmet xwe jî û komünîst û Marksîstekî bi serê wî tê sondxwarin, taliya talî Kemalîstek e. Nazim Hikmet ew Mustefa Kemalê ku Kurd înkar kirine û Kurdî qedexe kiriye, derxistiye ber perê ezmanan, ew kiriye şêr, ew kiriye hûd. Lê heman Nazim Hikmet ji bo Kurdan û Kurdistanê qet xwe neyêşandiye. Ne Kurdistan nas kiriye, ne jî Kurd. Qala millet û nîjadên bindest kiriye, lê gava dor hatiye ser Kurd û Kurdistanê xweker û lal kiriye. Gava Kurd dibin guhê Nazim Hikmet de li ber çavê wî tune dibûn, wî xwekor kiriye, deng û his ji xwe neaniye. Qet qala êş û azadiya Kurdan nekiriye. Baş e, wê çaxê Kurd çima ji Nazim Hikmet hez bikin? Helbestkarekî baş e, dibe. Aragon, Eliot, Mayakovskî jî helbestkarên baş in. Heta jê jî baştir. Ka Kurd bi qasî ji Nazim Hikmet hez dikin, ji van helbestkaran jî hez dikin? Na. Heke Kurd ji van helbestkarana zêdetir bi qasî Tirkan ji Nazim Hikmet hez bikin, ev tê wê wateyê ku Kurd ji Kurdbûna xwe dûr ketine û bûne Tirk. Ji bilî çend navên dilpak û bi wijdan yên wek Vedat Türkalî, heta niha çepkiriya Tirkan a Kemalîst her tim xwestiye Kurdan bikin Tirk û wekî din çepkiriya wan bikerî tiştekî Kurdan nehatiye. Divê çepkirên Kurd hay ji vê handîqapê hebin. Çepkiriya Kemalîst feqeke ku li ber Kurdan hatiye vedan. Çepkirên Kurd ên bêçand ji dêvla nasnameya milletbûnê nasnameya îdeolojiyê bikartînin. Çanda xwe davêjin, lê xwedî dernakevin, bi îdeolojiya xwe ya Marksîst digirin û dipesinin. Gava tu ji wan dipirsî bavê wekî ye, dibên xalê me Marx e. Çepkiriya Kurdan dibin bandora ramanên Marksîst yên ekonomîst tefesilî. Di demên nûjen de Kurdan bingeha xwe ya rêxistin û rêxistinkariyê bi xêra Marksîzmê saz kir. Di vî warî de Marksîzm baş bû û bikerî Kurdan hat. Lê di mijara çand û ziman û neteweyiyê de Marksîzm gelekî zarar da Kurdan. Ev hem sûcê Kurdan bû û hem jî sûcê bîrdoziya Marksîzmê bû. Mixabin, lê Marksîzm teoriya xwe ya ekonomîst nikarê pirskirêka ti neteweyê çareser bike. Her wiha Marksîzm bi ekonomîzma xwe nikarê pirskirêka jinan ya hevzayendan an jî ya reşikan çareser bike. Jin, Kurd, hevzayend an jî reşik û her wekî din kom û kategorî vana dewlemend bin jî, xizan bin jî, qîmetê wan tune ye. Di vir de mesele ne karker û karsazin, mesele serdest û bindestin. Di nav Kurdan de şexsiyetên Marksîst yên li çand û ziman û neteweya xwe xwedî derdikevin hene. Lêbelê vana ne ji ber ramanên xwe yên Marksîst li çand û zimanê xwe xwedî derdikevin. Ji ber ramanên xwe yên neteweyî lê xwedî derdikevin. Her çend ev kes xwe wek Marksîst bi nav bikin jî, di bingeha xwe de pratîkê wan giş neteweyî ne. Ango çandparêziya van şexsiyetên Marksîst ji Marksîzmê nayê. Ji rih û hiş û wijdan û berxwedêriya wan na Kurdayetiyê tê. Vê gavê çepkiriya Kurdan bûye du felqe. Çepkiriya çandparêz û çepkiriya çandavêj. Çepkirên Kurd Marksîst an jî ne-Marksîst. Ger çandparêz bin ev baş e, wiriya wan rast e. Lê na, ger çandavêj bin rêya wan çewt e. Çepkirî têgiheke fireh e. Marksîzm bi tenê şaxekî wê ye. Çepkirî pêşverûtî ye, mafnasî ye, xwenasî ye.
ketparêziye, çavtêriye, xerîbdostiye, wek hevîxwaziye, azadîxwaziye, zanînheziye. Çepkirî ne çandavêjî ye, çandparêzî. Heta Gramsci di tevgera çep û çepgiriyê de qîmetê çandê nehatû femkirin. Lê Gramsci nîşan da ku bê çand nabe. Bê çand têkoşîkê me, qelse û nepêkane mirov bi ser bikeve. Desthilatdar bi sazî û qenalên xwe yên çandî dikevin her qulê, xweber didin hundirê giyanê bin destan û çanda wan pûç dikin û ji dêvla wê çanda xwe diçînin. Piştî vê operasyonê bin dest di şerê xwe de qezanç bikin jî, winda jî bikin, mesele diqede, êdî tune dibin. Çepkiriya çandavê jiya Kurd, nexweşiya bêçandî ya sosyalîzma ortodoks derbas nekir. Tê devegivîzî û fetisî. Vana ji xwe re dibên em Kurd in, lê pratîk, refleks, hiş û hîstên wan bûne Tirk. Bi piranî jî dibin bandora çepkiriya serdest, a kemalîst, a înkarker de çanda Kurdî girîg nehezbandin, vale dîtin. Çanda Kurdan miribû ya jî mabû, zêde ne xema wan bû. Xema wan sosyalîzm hebiya, Marks hebiya, îdeolojî hebiya ev bes bû. Çepkirên çandavêj ji ber ku ji çavkaniya çanda xwe dûrin pir zûhane. Siyaset û aboriyê ew hişkkirine. Vana xwe nas nakin, civaka xwe baş analîz nakin. Ji xwe biyanîne, dûrî xwe nêzîkî xelkê ne. Çepkiriya Kurdan ya çandavêj fedî dike û newêrê nasnameya xwe ya neteweyî xwedî derkeve. Newêrê û fedî dike neteweya demokratîk xwedî derkeve û bibe netewperwerekî demokratîk. Li gorî çepkiriya çandavêj, madem çepkiriya Tirk li nasname û çanda Kurdî xwedî dernediket, wê çaxê nehewce bû ku ew jî lê xwedî derketa. Lê dijberî wê çepkiriya Kurdan ya çandparêz, rêgez û rêbazên wê rastin, ew çanda xwe nakin bi qurbana Marksîzmê. Wan rastiya welat û neteweya xwe baş destnîşan kiriye. Li ser binigeheke rast wan xwe ji nû ve ava kiriye. Ji ber wê jî ramana wan resene, lêbelê ev resenî di çepkiriya çandavêj de nîne. Ew îmîtasyoneke çepkiriya kemalîst e. Çepkiriya çandavêj tevî ku Kurdê jî wek oryantalîstan nêzîkî Kurdan dibe. Divê bê zanîn ku hewcedariya Kurdan ne ji Kurdên oryantalîst û ne jî ji Tirkiyên oryantalîst heye.